Îca em jî zêdetir li ser evê proseyê radiwestin, bi taybetî ew bendewariya ji çekdanîna PKK di heftiya li pêşiya me de. Ev yek dê çawa bê nirxandin li navxweya Tirkiyeyê, gavên piştî wê çi ne û pêwîst e çi bê kirin? Ez van mijaran li gel Profesor Doktor Mesûd Yeyîn, pisporê siyaseta Tirkiyeyê gotûbêj dikim ku ji Stenbolê mêvanê me ye. Birêz ev dema we baş be, spas hûn mêvanê Rûdawê ne. Êdî weke min ameje pê kirî, çaverê tê kirin ku yekem koma gerîlayên PKK çekê xwe li Başûrê Kurdistanê di demeke nêz de deyne. Hûn vê yekê çawa dixwînin? Ev gav bes e ji aliyê PKK têrê dike ji bo vê qonaxê? Şimdi ne beklendiği önemli. Niha tişta girîng ew e ku ka li benda çi ne. Destpêkê de pêwîst e di yasa cîbicîkirinê de hindek guhertin bêne kirin. Li Parlamena Tirkiyê divê komîsyonek bê avakirin. Ji bona ku ev her du qonax jî cîbicî bibin, pêwîstî bi dîtina dîmena danîna çekan jî heye ez bêjim ji aliyê dewletê ve. Ku danîna van çekan nayê wê wateyê ku ev pêvajo bi dawî bûye. Berovajiyê vê yekê ji bo avakirina komîsyonekê li parlamenê û ku ew jî bikarê hindek yasayan biguherînê û hindek danûstandinên dest pê bikin, eva weke destpêkekê ye. Pkk xwe hilweşandiye lê hên xwe bêçek nekiriye. Di rojên pêşiya me de wê bi awayekê sembolîkî pêngavek bê avêtin. Ca ev pêngava sembolîk ku tê avêtin tenê ji bo wê yekê ye ku komîsyonek li parlamentoyê bê avakirin. En azından komisyonun kurulması Herî kêm avakirina komîsyonê pêngaveke girîng e, pêwîst e va cîbicî bibe. Ji bilî wê yekê jî demeke nêzîk de parlamena Tirkiyeyê bikeve betlaneyê û heta meha dehan ji wê di betlaneyê de baye û van sê çar mehan ji bona pêvajoya çareseriyê wê bi bê pêngav derbas bibana. Ji bona astengkirina vê yekê formîleke wiha hate dîtin. Bi taybetî jî bi pêşniyara Devlet Bahçelî ji bo avakirina komîsyonê kar dest pê kir li nava parlamenê. Ez bawer im derdora 15 Tîrmehê wê bêjin ku komîsyon li parlamenê hatiye avakirin. Berî wê jî pêwîstî bi vê pêngava sembolîk hebû. Yanî heta niha ev astengên li pêşiya avakirina evê komîsyonê çi ne? Tenê ew dîmen in ku pêwîst e bê dîtin yan jî astengiyên din hene? Muhtemelen başka engeller de vardı. Bêguman hinek astengiyên din jî hebûn. Her du baskeyên desthilatê weke baskeyên Erdogan û Bahçelî ji bona birêveçûna vê pêva di birêveçûna vê pêvajoyê de ez bêjim ku hinekî hevnêrî nebûn. Bahçelî dixwest bi lez çêbibê lê Erdogan digot ku nabe ewqas lez bê kirin. Sedema vê yekê, sedema li pişt vê yekê jî ew bû ku hinekê li bend, dibe ku Erdogan li benda wan pêşhatên li navçeyê bê. Ji vê jî zêdetir ez bêjim ku Erdogan digot ku eger ku pêvajo ewqas bi lez bi rê ve biçe û pêngavên demokratîkbûnê yên ku wê bêne avêtin jî ji bona desthilata wî dibe ku di cih de nebin. Wiha dibe ku fikirîbê û xwestibê ku hinekê direng bixe. Lê Bahçelî jî Bê ku bê direngxistin û di vê çarçoveyê de Erdogan razî kiriye ez bêjim. Çawa wî razî kiriye? Şimdi hem İsrail İran arasındaki Anku ev şerê di navbera Îran û Îsraîlê de û rewşa li Sûriyê ku hên jî bi temamî aramiyek çênebûye û egera nearamiyeke mezintir ku li navçeyê heye wiha kiriye ku Bahçelî li ser bifikire. Dikarim bêjim ku ev nêzî heşt meh deh meh e Bahçelî dibêjî lazim e zû bi rê ve biçê. Bê ku ev pêvajo ji destwerdana hêzên biyanî re vekiriye lewma pêwîst e zû encamek bê wergirtin. Ez wisa dibînim ku xeta Bahçelî serdesttir bûye û Bahçelî neheq jî nîne rastî. Ev şer û aloziya Îran û Îsraîlê ku hebû eger ku Rejîma Îranê hilweşiyaya, Kurdên li wê derê jî hûn dizanin ku hebûna PJAK'ê ji wê navçeyê heye. Ew ê egereke zêde PJAK jî biketa liv û tevgerê. Wê wisa bikiriba ku biryara hilweşandina PKK'ê dibe ku dubare li ber çavan re bihata derbaskirin û ji bo ku rîskên wiha li ber çavan neyên girtin, Bahçelî dixwest ku pêngav bên avêtin û heq e jî. Yanî niha tu dibînî ji niha û pê de em ê Pêngavên leztir di pêvajoya aştiyê de bibînin, ca çi ji aliyê PKK'ê ve be yan jî ji aliyê desthilatê ve be? Niha karê komîsyonê wê bê vê wateyê ku di nava sê çar mehan de wê raya giştî ya Tirkiyê bi xêra karê komîsyonê li ser bêçekkirina pkk wê kar bikin. Ev hemû pêvajo heya niha li ji aliyê elîtan ve anku ji aliyê Ocalan û dewlet û îstixbarat û rêxistinê ve dihate birêvebirin ku ev jî wiha bû em ji bo Aktor û partiyên siyasî yên li Tirkiyê û raya giştî ya Tirkiyê jî gelek dudilî di nava wan de çêkir bû sedema vê dudiliyê jî. Lewra ku eger komîsyon dest bi karê xwe bike û ser de jî eger bêçekbûn hate dîtin û li ser çareserkirina pirsgirêka Kurd wê gotûbêjên nû dest pê bikin wiha xuya dike. Piştî ku li komîsyonê dest bi gotûbêjan hat kirin, biryar hatine wergirtin wê ji raya giştî re bêre aşkerakirin û ew jî wê zêdetir bibine xwedî zanyarî di nava raya giştî de. Piştevaniya gel û ya raya giştî jî wê bi vî awayî lê zêde bibe. Bi wê îtibarê jî ku komîsyon wê dest bi kar bike qonaxekî girîng e. Baş e. Ji bilî yanî aliyê çekdanînê em biçin ser pêngavên yasayî piştî avakirina komîsyonê bo mafê Kurdan li Tirkiyê. Pêwîst e gavên bi çi awayî di aliyê hiqûq û yasayê de bêne avêtin? Destpêkê ev pêngav weke mafên Kurdên ji mafên rêzeyên Kurdan zêdetir wê bibe mijara guhertina hinek yasayan ku gerîlayên pkk yên ku çekên xwe danîne vegerin û siyasetmedarên Kurd yên di zindanê de bêne azadkirin. Di rastiyê de biryarên Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê û bicîkirina biryarên Dadgeha Destûrê û guhertina hinek xalên destûrê û di vê çarçoveyê de jî azadkirina siyasetmedarên Kurd bi wan sererastkirinên di van yasayan de jî wê ew PKK'liyên ku vegerine Tirkiyê bê ku bêne girtin tevli jiyana civakê bibin û heta bikaribin ku tevli siyasetê jî bibin. Di rastiyê de weke pêngavên yekem Behsa van tê kirin. Piştî meha cotmehê jî wê zêdetir li ser maf û heq û hiqûqê Kurdan bê kirin û wê weke nedanîna qeyûman, Kurdî bibe zimanê perwerde wê baştir bêne gotûbêjkirin. Bo vê yekê çi zemînek hatiye amadekirin Diktor Mesûd bo mafê Kurdan di destûrê de ji bilî pirsa azadkirina girtiyan? Û dewlet dikare heta çi astekî maf bide Kurdan li nava Tirkiyê? Hên yek ji vana jî yekalî nebûne. Li gorî îşaretên destpêkê wisa nîşan didin ku lazim e mirov zêde zêde jê bi hêvî nebe. Lê li aliyê din ev derfeta ku îro peyda bûye pek dewlet naxwaze ji dest bide ku pkk çekan danê biryarekî gelek girîng e. Lewma jî dewlet dixwazît ev pêvajo temam bibe. Ji bo temam jî bibe helbet wê wê di derbarê mafên Kurdên ji rêzê jî hinek pêngavan biavêje. Lê hên îşaretek nîne ka mirov bibêjîn wê çi û çi bikin. Pêwîst e mirov vê yekê jî ji bîr neke ku mijara guhertina destûrê ne tenê di derbarê mafên Kurdan de ne. Pêwîstiya Erdogan û AK Partiyê jî hinekî bi wê guhertinê heye ku Erdogan dubare dixwaze bibe serok, dixwaze di rêveberiyên Tirkiyê de hinek guhertinan bike. Ev yek jî piştî destpêkirina gotûbêjên destûrê de wê bêne behskirin û wê muzakere li ser hebin. Wê çerçevê de mirov dikare fam bike ka Dewlet û AK Partî ji bo Kurdan bo çi amade ne ku maf bidine wana ku eger mirov vê ji vê komîsyona niha re bihêle ku Kurdî bibe zimanê perwerdê an jî Dem Partî Dem Partî û yan jî xwecihîbûna siyasetê zêde guncaw xuya nake. Baş e tu bêjî yanî berê rêkeftin li ser vê yekê hatibe kirin nexşerê amede be ji bo mafê Kurdan. Yanî Kurd jî bi wê yekê razî bin tenê mafê zimanê Kurdî di perwerdeyê hebe û zêdetir di aliyê siyasî de karê xwe bikin. Mumkîn nîne em vê bizanin ku Ocalan û îstixbarat û Ocalan û dewlet wan gotûbêjên xwe de ka gihîştine rêkeftineke ya ne ev bi rastî em nizanin. Lê lê pirsgirîka Kurdan pirsgirîka sedsalî ya Tirkiye û pkk jî pirsgirîka 50 salan ya Tirkiye ji bona çareserkirina bingehîn ya vê pirsgirîkê û careke din mijara şerê çekdarî nekeve rojevê divê dewlet di van qadan de hinek pêngavên cidî bavêje û dewlet jî dizane. Heya niha hîn encamek nîne li gorî ku xuya dike tiştek berçav nîne lê li aliyê din ku eger ev her du alî cidî jî bin helbet mirov dikarî bibêj ku hinek rêkeftin jî navbeyna wan de hene û lê ji me re negotine. Baş. Gelekî spas bo te Profesor Doktor Mesûd Yeyîn pisporê siyaseta Tirkiyê ji Stenbolê tu mêvanê Rûdawê bûyî tu gelekî bi xêr hatî. Gelek spasiya we dikim ez jî.